Di sala 2020 de li sinorê parêzgeha Duhokê 686 kesan bi egerê vîrusê koronayê giyanê xwe ji dest daye û korona digel nexweşiyên vegir bi egerê duwê mirinê hatiye destnîşankirin. Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê amarên xwe yên sala borî ragihandin ku zêdetirî 34,000 zarokan ji dayik bûyne û di beramber jî de 4805 kesan giyanê xwe ji dest daye. Jimara ew zarokên ku sala derbasbûyî de li sinorê parêzgeha Duhokê ji dayik bûn 34,212 zarok bûne. Ji wana 17,322 kur bûn, 16,890 keç bûne. Ew kesên ku li parêzgeha Duhokê giyanê xwe ji dest dayî li sala borî 4805 kes giyanê xwe ji dest da li sinorê parêzgeha Duhokê. Ew ê ku li sala 2020 ji egerê korona giyanê xwe ji dest day 686 nexweş bûne. Jimara ew nexweşê nî ew ê hatine tomarkirin li parêzgeha Duhokê ku tûşî nexweşiya penceşêrê bûne 700 nexweş bûne di sala 2020 de. 292 kes jî ji egerê nexweşiya penceşêrê giyanê xwe ji dest daye. Di niha de rewşa parêzgeha Duhokê ji layê nexweşiya koronayê Covid-19 ve bi şêweyekê berçav baş bûye û bi tenê 39 helgirên vîrusê di nexweşxana de mayne û rêja mirinê bo sifrê kêm bûye û ta niha jî hîç haletekê nifşêniyê korona li Duhokê nehatiye tomarkirin. Li parêzgeha Duhokê nûke rewş roj bi rojî berev baştir e. Bo nimûne gelek roja berê nûke me heta 300 nexweş hebû nav nexweşxana de. Di evroke de me 39 nexweşî tên nav nexweşxana de ku 18 ji wan nav nexweşxana Azadî de ne, 21 nexweş jî ji nexweşxana Sotnê de ne. Rêja mirinê em ê dibînîn bi şêweyekî berçav ya kêm bûyî. Berê nûke gelek roja heta 15 16 nexweşan di yek roj de ji egerê vê nexweşî mirî ne. Di her du rojê derbasbûyî de spas bi Xwedê ku me çi haletê di mirinê li parêzgeha Duhokê nebûn. Ew pêrabûnê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê havêtîn bo kerentînkirina wan kesê ku ji welatê bihên. Heta nûke me kes nedîtiye bi rastî ku ev nexweşiya li dev hebêtin. Hindî hatîn têne pişkinkirin çi ji dergehê sinorî bîtin çi jî li firokxanê bîtin. Korona gefeka mezin bû li ser parêzgeha Duhokê, lê niha ji bilî Covid-20 metirsî li ser vê parêzgehê nemaye. Ev e jî şilayekî ve bo pêgîriya hevwelatiyan bi rênmayên saxlemiyê vedigerît û şilayekê dîtir jî ve Covid-19 dirbê xwe dana û êdî cûrebergiriyek bo vî vîrusî dirust bûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.